Mesela sibê jî da malê min çênebe. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji Allahî re bin ku Rabbê alemê ye selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat û selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirê wî yê ku di rêya Xwedê de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Dehê meha Adarê ji sala 2019 roja Yekşemê li gundê Xelîla li ser banê mizgeftê em vê dersa he dixwînin ji sûretê Alî Îmran ayeta 158 bi feqa Müslim re. Kerem ke. Ayeta beriya wê di behsa çi de bû? Digot ey ehlê îmanê nebine weke wayê kafir. Wanê kafir ji birayê xwe yê kafir re gotin, Wadê ku derketibûne seferê û bi mislimanan re çûbûne herbê. Hinek munafiq ew jî bi mislimanan re derketibûne herbê. Êdî digot heger alba me bana ew jî weke me li mal bana. Di rê de nedimirin û di herbê de nehatine kuştin. Haydî gelî ehlê îmanê hûn jî wilo nekin. Yanî nebêjin wala ha ku min ev tiştê henê nekiriban ev nedihate serê min. Mesela wê yek di riya Xwedê de cîhat û xebatê bike, êdî gava di riya Xwedê de cîhat û xebat kir wê belake kê serê wî. Bila nebêje wala ha ku te wilo nekiribana ew bela nedihate serê te. Te ev tişta xaliya ha negotibana ev bela nedihate serê te. Wilo nebêjin. Dibe lewra heger we nekuştin di riya Xwedê de ya û bimirin, efûkirineke ji teref Xuda ve û rehma wî çêtir e ji vî malê dinyayê ku ji xwe re kom dikin. Û heger jî weleîn mittum yanî wellahî heger ku hûn bimirin ew qutîltum yan hûn we nekuştin le îlellahî tuhşerûn hûn di riya Xwedê de hûn we nekuştin jî Taliya talî hûn ê bi bal Xwedê ve hûn ê wene heşirkirin, yanî hûn ê vegerine ba Xwedê, ne bal ti kesî dî ve. Ê piştî ku hûn ê vegerine ba Xwedê, ê hûn jî di riya Xwedê de hatine kuştin, hûn ji bo wî dînê Xwedê hûn hatine kuştin, ê wê Xwe Teala mukafata we û xelata we wê bidê we. Ev çû. Yanî manaya wê çi ye? Helbet di riya Xwedê de wê kuştin jî çêbibe, Wê bela musîbet jî, tahde jî wê wene serê min hov, tişt nabe. Çêtir e ji wî malê dinyayê. Got bê wela ez dengê xwe nakim deqene malekî dinyayê bikeve destê min de. Ev rehma Xwedê çêtir e ji wî malê dinyayê. Febîma rehmetin mînallahî Bi sebeb rehmeke ji teref Xwedê ve ya Muhammed lînte lehum Tu ji wan re nerm bûyî. Exlaqê te ji wan re nerm e. Wadê ku eshabiyê te carna muxalefate dikin jî, mesela di vir de muxalefeta wî kirin. Lê di serê çiyê de gotibû serê çiyê newne xwarê, hatine xwarê. Yanî di derna de wextê ku eshabiyê te muxalefeta te dikin jî, tu ji wan re tî nerm î, exlaqê te yî nerm e. Welew kunte fazzan, eger gotî exlaqê te yî neyxweş mana û xelîzel qelbî, qelbê te yî hişk mana, te jî xwe ji wan re hişk kiribana, le înfezzû min hewlîke, wê ji dora te bela bûbana, teferreqû min hewlîke, wê ji derdora te çûbana. Yanî ev ji pêxember re dibêje, yanî di şexsiyeta pêxember re ji serokê misilmanan re jî dibêje, mesela ji dêwbava re jî dibêje û ji seydaya re jî dibêje. Divê heger carna ê di bin destê we de xetakek, xeletîkek kirin jî, yanî wan efû bikin, exlaqê we bila nerm be, wextê ku hûn ji wan re hişk bin, wê çi bin, wê ji derdora we wê bela bibin. Naxwe ya Muhammed çi bika? Fe'fû enhum, wan efû bike, xetaya wan, tiştê ku kirina. Westexfîr lehum, û ji bo gunhê wa teleba efûyê ji Xwedê bike. Yanî heta exfîre lehum ji wan re teleba efwê bike heta ku ez wan efû bikim. Û we şawîrhum fil emrî di îşekî de muşaweretê bi wan re bike. Yanî ka fikira wî çi ya, dîtina wî çi ya. Fehm bika di derheqê herbê û xeyrê wê de ji bo ku qelbê wan xweş bibe û deqene ew jî weliyestenne bîka deqene ew jî îqtîdayê bi te bênin te bikine mînak ji xwe re ew jî carê di îşê xwe de muşawiretê bikin. Piştî ku Pêxember aleyhisselatu weselam muşawiret kiriya ê em jî bi hev bişêwirin. Êdî Pêxember jî aleyhisselatu weselam kesîren muşawiretî lehum gelek cara bi wan re muşawiret dikin. Tabî di çi de muşawiret dikir? Wan tiştê ku wehî derheqê wê de nazil nebûyî. Yanî wehî nehatiya. Lê ku wehî hatibe bê wehî çi ya? Ê weke wehiyê kirin. Naxwe fe îza ezemta wextê ku te qesda tiştekî kir ala îmdaî ma turîdu ser tiştê ku tu bixwazî piştî ku te muşawiret xwest te muşawiret kir êdî tu bixwazî wê tiştî bibê sêrî Fetewekkel alallahî, Tewekkeliya xwe bide ser Xwedê, xwe bispêre Xwedê Teala, ne bi sebeb muşawiretê. Dîsa bila tewekkeliya te li ser Xwedê bê, ne li ser ku te muşawiret kiriya. Wela em bi hev şêwirî na, fikrê me hemû hal û derketiyê na xwe tiştekî rast a. Na. Xwe bi wê piştgerm nekin. Dîsa xwe bispêre Xwedê Teala. Înnallahe yuhibbul mutewekkilîne aleyhî. Xuda hez ji wan kesa dike ku xwe bispêrine wî. Kesê xwe bispêre Xuda, Xuda hez ji wî dike. În yensurkumullahu Heger Xuda alîkariya we bike li ser neyarê we weke Herba Bedrê de. Tê di Herba Bedrê de Xwedê alîkariya Mislimanan kir. Fela galibe lekum Ti kesekî ku xelebetiyê li we bike nîna. Lê we în yexzulkum Eger Xwedê dev ji we biqerê yanî yetruk nasrekum dev ji alîkariya we biqerê weka di Herba Uhudê de Xuda di vir de alîkariya Mislimanan nekir. Femen zellezî yensurukum min ba'dihî Piştî Xuda re, piştî vê terka alîkariya Xwedê re wê kî heye ku alîkariya we bike? Yanî kes nikarî alî we bike. Yanî heger Xuda dev ji alîkariya miho biqerê pey wî re îdî wê kî alî miho bike? Kes nikarî alî miho bike. Ey ba'de xizlanîhî, ey yanî la nasîre lekum piştî vê re ti alîkarvanekî we nîna. Ve alallâhi felyetevekkelil mu'minûn Bila ehlê îmanê bawermend tenê tewekiliya xwe berdine ser Xuda ne li ser ti kesî dî. Bila xwe bispêrine Xuda, bila xwe nespêrine kesî dî. Lê êdî di herba Bedrê de tiştek ji malê xenîmê winda bûbû. Êdî hineka ku belkî pêxember rahiştibiyê de dibê we nezelet nazil bû lema feqedet qetîfetu hemraa. Yewme Bedre tişteka qetîfet qetîfetun hemra fuqidet qetîfetun hemra qetîfe navê qumaşekê çi ye? Qetîf Hani qumaş. Hine qumaş hunda bûbû. Êdî hineka ku belkî pêxember raştibiyê de. Êdî ava hê nazil bû. Got wa ma kana ne layiqa lî nebiyyin ji pêxemberekî re en yexulle ku xayintiyê bike di malê xenîmê de. Yanî vê zannê bi pêxember nekin. Zanna ku bê pêxember re hiştê wî malê xenîmê ji xwe re biriya zanneke wilo nebine ser pêxember. Lewra tu pêxember Xayintî di malê xenîmê de nekiriya. Wa fî qirâeti bil bînâil mef'ûlî wa mâ kâna linebîn en yuxella ey yunsebe ilel xulûlî. Were nisbetkirin bal ji xwe wextê gotî yexulla bi xwênê ne layiqe ku pêxemberek xayintiyê bike. Lê yo xella nisbeta xayîntiyê were kirin bal va. Ne layiq e ku wilo min jê re bêjin. Wa men yaghlul kesê ku xayîntiyê bike tiştekî bixapêne ji mislimanan, malekî ji wa bidizê, ye'tî bîma xella yewmel qiyametî roja qiyametê ew tiştê ku diziye û xayîntiya ku pêk kirî wê tevlî wê roja qiyametê were û li ser xwe hilgirê hamîlen lehu ala unuqî yê wî tiştê ku xayîntî lê kiriye û diziya wê dêne ser stûyê xwe û yê were kî divê bila bibe pêxember jî bê. Ji xwe ne layiq e pêxember wilo bikin. Pêxember nakin lê ku wilo bikin jî wê tevlî wê xayîntiya xwe roja qiyametê wê were. Û sima piştre teweffa kullu nefsin her şexsek yê jê re were dayin el ghalî we xeyrî ê ku xapandin kiriye û yê ku nekiriye. Êdî wê bibînin cezaa ma kesebet cezayê wî tiştê ku kirina. We hum la yuzlemune şeyen û ti tiştî jî zulm li wan nayê kirin. Efemen îttebe'a rizwanallahî Ma qey kesê ku bibe tabi'bûna rizwana Xwedê, kesê ku li pey riza Xwedê herê û îtaeya wî bike û xayîntî û xapandinê neke, ma ev dibe weke men ba'a ew ê ku vegereha bê bî sexetin minallahî weke wî yê ku Xwedê jê xeyîdî û jê aciz ma. Ma ew ê ku li pey riza Xwedê herê, yanî taet û îbadet ji xwe re kiribê û xayîntî û xapandin nekiribê, ma dibe weke wî yê ku xeyda Xwedê û aciziya Xwedê bi ser de heye, bi sebeb ku bêemriya wî kiriye û misliman xapandine, nabe wî weke wî. Wa me'wahu cehennem, cihê wî jî cehenneme ye, wa bi'sel mesîr, ew der vegereke pîs e. El marci'un ye, cihvegereke pîs ew der. Hum derecatun, avê wilo xwedî derece ne, indallahî, derecê wana ser hev re ne. Yanî muxtelîful menazilî, cihê wana di cennetê de ji hev kufş in, yanî ne weke hev in. Erê ne weke hev in. Felîmen temî'a rizwanehu ê ku bibe tabêbûna riza Xwedê jê re es-sewab û welîmen ba'a bi sexetihî el-îqab û ê ku li pey riza Xwedê çûbe jê re sewab heye û ê ku Xwedê jê xeyîdî be ew jê re ezab heye. Wallahu basîrun bîma ye'melûn Xwedê Teala dibînê wî tiştê ku dikin wekî ku dibînê naxwe wê cezayê wan bidê wan. Ayrî ev ayet jî ayeteka zav balkêş a. Ayetê Quranê ku mirov fehm bike hemû jî balkêş in. Lê ev ya yanî zêde zêde xweş e. Alî Îmran 164 Bismillahirrahmanirrahim Leqed muheqeq mennallahu Xuda minnet kiriye. Xwedê Teala qencî kiriye alel mu'minîne. Xwedê Teala qenciyek li ehlê îmanê kiriye, li bawermenda kiriye. Ew minnet û qenciya wî çi ye? Yanî qenciya ku Xwedê li bawermenda kiriye çi ye? Ev e. Îz be'ese fîhim rasûlen min enfusihim. Ku Xuda pêxemberekî ji nefsa we ji wa re şiyand. Yekî ereb weke wa pêxember wextê ku ewil hatî ewî ereb bû ji ereba re hat. Û ereb jî zimanê hevdu fêm dikirin. Deqene jê fêm bikin û pê bi şeref bibin. La mulken wela la muluken ne got mulûk bû wela a'cemiyen Xwedê Teala ne mulûkek siltanek bi ser wa de şiyand, pêxemberek şiyand û ne yekî a'cemî bû. Ana got yekî a'cemî bê heta pêxember aleyhissalatu vesselamî sax bû bi bi ereba re î di nav ereba de bû bi ereba re xîtab dikir. Lê îdî ana piştî wefata wî re îdî îslam got bela bû Quran jî û hedîsê pêxember jî hatina vegerandin û wergerandin bal hemû zimana va pêxember ji hemû pêxemberan we ma erselnake îlla kafeten linnasî ew ayet bêjê çi? Me tu şiyandiyê ji hemû însanan e lê wê kêlîka ku hatî ji ereba re hatiyî êdî xwe teala qencî bi bawermenda kir wadê ku resûlek ji wan e Î ji nefsa wa ji wa re şiyan, got ev Resûl çi bike? Yetlû aleyhim ayatihî, ayetê Xwedê ji wa re bixwêne yanî Quranê, we yuzekkîhim. Û wan tahir bike ji guneha, we yuellimuhumul kitabe, û wan biemîne kîtabê, û wan biemîne hikmetê. Wan biemîne kîtaba Xwedê yanî Quran, û wan biemîne hikmetê yanî wan biemîne sinetê, hedîs. Naxwe Xwe Teala wesfa pêxember bi çi dide? Got ayeta ji wan re bixwîne û wan ji gunehê wan paqij bike, kengî wadê ku îmanê bênin û biya wan ayeta bikin, ava wê Xwedê ji gunehê wan wan ji guneha bişwê paqij bike. Û ew Resûl wa diemêne kîtabê û wa diemêne hikmetê. Naxwe warisê pêxemberan jî yanî alimê ku em bê dibê wela em warisê pêxemberan e, alim jî dibê ku her tim ayetê Quranê ji milet re bixwînin û bibine sebebê hîdayeta wan a, îmananîna wa deqene Xwedê gunhê wan efû bike û wa bielmîne kîtaba wa kîtabê Kîtaba Xwedê Quranê wa biemîne hikmetê. Ve în kanu min qeblu lefî zalalin mubîn. Muheqeq berê ev miletê henê beriya ku pêxember ji wan re were a di rê şaşîtîka eşkere de bûn, riya xwe şaş kiribûn. Belê. Ewelemma asabetkum musîbetun. Ma qey we'dê ku musîbet bi ser we de hat li herba Uhudê, çawa ku 70 heb ji we hate kuştin şehîd ket. Yanî di heka di herba Uhudê de musîbet bela bi ser we de hatibê jî, qed asabtum misleyha hûn di qatê wê qed asabtum misleyha êdî di carê weke wê li serê we de hat. Yanî ey kafirno! Ê kafira di carî bê. Tey heftê hebê kafir hatine kuştin di herba Bedrê de û heftê jî esîr bûn. Asabtum we gihişte ande wesîle. Mislêha di qet. Welemma asabetkum musîbetun asabtumuhum misleyha. Asabtum misleyha. Belê. We lil wa xist. Belê. Belê belê. Anê ne bi kafira re diştanî. Belê. Ewelemma asabetkum musîbetun qed asabtum misleyha qultum we jî we got hûn mane ecêmayî enna lena haza ev derba henê li kû dê ji me ji kû dê be li me ket min eyne lena hazel xizlanu we nehnu mislîmûn we got em misliman in Resûlê Xwedê di nav me de ya yanî hûn mane ecêmayî ev derbe çima li me ket. Ev cumleya axîr mehlê istifhama înkarî ye. Yanî bila wilo nebûbana. Yanî hûn mane ecêma ye. Yanî em misliman in û pêxember di nav me de ya. Yanî ev derbe çawa li me ket? Îdî qul lehum ji wan re bêje huwe min îndî enfusîkum. Ev belaya ku bi ser we de hatî ji ber we nefsa we ye. Min îndî enfusîkum. Çima? Li'ennekum terektumul merkeza we dev serê çiyê qera îdî fexuzîltum hûn jî hatine mehrûmkirin ji nusretê. Înne Allah ala kulî şeyin qedîr, qeweta Xwedê bi her tiştî dikeve. Hawa min û ji vî tiştî en-nesru, Xwedê karê alîkariya we bike, we men'ihî karê alîkariya xwe ser we men'e bike. We qed cazakum û Xwe Teala jî ceza da we bi xîlafîkum bi sebeb ku we muxalefeta pêxemberê xwe kirî. Tamam. Naxwe belayê ku têne serê misilmana bi sebeb xetayê me ne. Ji bo ku em bêemriya Xuda û pêxember dikin, ha îro halê misilmana ê ku em e tê de ne, misilman dikin ku zehf in jî, ji bo ku me dev ji emrê Xwedê mesela vayê serê çiyê di yek meseleyê de biya pêxember nekirin. Got terka wê dilê nekin heta nemak me we got newin. Hatine xwar me çi derbe li wa ket. Ê xwe Teala di Quranê de bi hezar tişt de hal û me tê de şiyar dike dibê kafira ji xwe re nekine mezin. Kafira ji xwe re nekine welî. Dostaniyê nedine kafira. Qanûnê kafira neynin nav xwe. Xwe weke wan lê nekin. Xwe neşibênine wana. Heta hûn nedine pey riya we, hûn li pey şopa we neçin ew ji we razî nabin. Hûn çi jî bikin ji we razî nabin. Me di va de me şiyar dike em biya wan nakin, em diçin ber deriyê wa digirin, em diçin bi em ê kevine bin yekîtiya wa de, eskerî tiştê wan qebûl dikin, ticarî tiştê wan qebûl dikin, ê hemû tiştê wa, urf û adetê wa, qanûnê wa me anîne nav xwe. Êha îdî Xwe Teala jî ev anî serê me em misliman ev hal bû kuştin û ew ji nav me xilas nabe. Wa axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.